û delal em carek din bora ne bi xelekeke nû ji bernameya Jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka me îro li Navenda Lêkolînên Zanistî li herêma Cezîrê ye. Em ê binerim hevdu re bê kar û barê wê çi ye û çi karî dikin û girêdana wê û hewldanê wê bi jîngehê re û bi avahewayê re em ê bi hevdu re guftûgor bikin bi endezyarê çandiniyê re û hin jî hevserokê Navenda Lêkolînên Zanistî ya Kantona Cezîrê Mamoste Şervan Ehmed tu bi xêrê hatiyî. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Ser çavê min hatin sax be. Spas mamoste. Wek niha ku berî ana jî me di pêşkêşiyê jî digot wek hevserokê Navenda Lêkolînên Zanistî û hewldanên we hewldanê wek navendê û bi jîngehê bi pirsgirêkên jîngehê û ava hewayê re çi ne ev yek jî a dua jî berî wê em dixwazin ti pênasakê vê navenda lêkolîn yanî Merkez el-Buhus el-Ilmiyê ti ji temaşevanan re bide nasîn wê pir baş. Kerem bike. Sax be. Ez Mamoste Şervan Endezyayê Çandiniyê me. Hevserokê Navenda Zanistî ya Lêkolînên Çandiniyê. Bi rastî navenda me navendeke zanistî ye. Rewşa çandiniyê guftugo dike. Çareserbûna Çawa em bêjin em di cotkar erdê xwe biçîne, her wekî din em bêjin sunfên cûreyên çi dexl û dan bi pêşxîne gorî pêşketina ku li ser erdê ku li ser dinyayê de ev pêşketin çêdibe, gorî ku astengê derdikeve, gorî ku Rewşa avhewayê ku tê guhertin gerek jî navenda zanistî ya çandiniyê çarenûsekê, çareseriyekê ji van guhertinana çêke û çandinî pêşxîne ku dikaribe aboriya herêmê serxîne. Hewekî din Aboriyeke baş ew dexleke baş ji bo cotkaran jî pêk bîne yanî. Xuyayî gor pênasa te ji navenda zanist û lêkolînê re kar û barê we fire yî. Eh, rastî. Fire yî. Eh. Hewldan. Hewldanê vê navendê bi pirsgirêkê ji bo pirsgirêk û çareserkirin yani pirsgirêkê wê jî yani meşakilê wê jî û hilûl jî de çareserî jî de ji bo çareserkirina wê bi jîngehê re û bi menax re bi ava hewayê re ka hûn çawa lê dinerin? Bi rastî ez te bêjim navenda lêkolînê roleke sereke dilîze him li derbarê pêşxistina çandiniyê û him jî Parêzbûna ew çawa biparêze jîngehê. Ji ber çi em bêjin em em heke zanin û tevgera mirov û ji hêla sînaetê û pêşxistina sînaetê û û em bêjin Asayê ku sînaet û pêşxistina tevgera mirovan di ser wecihê erdê de roleke negatîf jî dilîze bi rastî. Fe vê dekê em bêjin vê dekê rola navendê tê lîstin û em ê him ser erdê çi di bin erdê de û çim jora erdê. Yani çi bin erdê çi ji axê be û him jî jora erdê çi ji hewayê be û him jî çi ji avê be. Evana tê bi kar bike ji bo ku tu çandinî û tişkî dest xîne, tu him aborî xurt bike him jî tu em bêjin ewlehiya xwarinê, em jê dibê emn xîzayî ewlehiya xwarinê jî ewlehiyekê jê re çêke. Him wekî din jî tu ev jîngeh biparêze. Yanî ma jîngeh bi giştî çi jîngeh? Jîngeh çi di bin erdê û çi ji wa erdê. Çi bin erdê, çi ji axê bi, çi ji tiştê di hindê axê de bi û çi ji wa erdê, çi ji hewayê bi, çi ji. Em bêjin ji avê bi çi ji em bêjin ji ji keskayiyê bi heta heywanata jî yanî. Ev e henê giş divê jîngeh. Jîngeh em bêjin weseteke ew cîheke ku dikare bi mirov tê de jiyan bike. Yanî jiyana mirov di vê cihê de ye. Ev cih gerek herdem di xweşiyê de be ji bona nifşên nû yên mirovan herdem berdewam bike. Li vê dekê em wek mirov em çi dikin? Em ji vê jîngehê dixwin. Ne? Tana me tu ji vê jîngehê dixwin gerek tu li vê jîngehê jî biparêzî. Ca em çi dikin? Mesela ana bi giştî em dexlûdanan datînin. Ne? Cureyê wan hene, enwaê wan hene. E, dexlûdan em bêjin çi ji genim bi, çi ji ceh bi, çi ji gais bi, çi ji pembo bi, çi ji daya bi, çi ji fîkî bi, çi ji çi ji xudra bi yanî sebzeyan bi yanî ev her tişt em se kar dikin wek navenda lîkolînê. Ev em ji erdê dikişînin. Ne? Dema ku em ji erdê dikişînin gerek em li erdê jî miqate bin hertim bidin erdê jî ji bo erdim her erd jî bidime. Ma ne wilo? Yani hûn analîzekê ji axêr çê dikin. Yani hûn tirbê dihelînin, tehlîl tirba jêr çê dikin hûn dûr va datîn wala çawa? Rastî ev em çawa dikin em dikabin yek bi yek em se biaxivin. Em dikarin yek jê em se çawa em axê û avê bipayîzin. Tamam. Ev ev ê yekemîn tiştên sereke ne ku navend se kar dikin û ew jî tiştên bengehî ne ku jîngeh se sekin rastî. Ya din em bêjin ji hêla tevga mirovan xastin cotkar ji hêla bikaranîna em bêjin dermana, mubîdatan, semadên kîmyawî ev jî roleke neyînî li ser jîngehê dike. Em ê çawa ev han em em bihêlin em bandora wê kêm bikin li ser jîngehê. Ya siya jî em dikarin bin dizane yanî ji ber me got jî yanî tevger mirovan di her sal xurtir dibe, girantir dibe. Holeke dihêle ku li ser guhertina avhewayê çêke. Ev guhertina avhewayê Bandoyekê li him jîngehê jî dike û bandoyekê him li çandiniyê jî dike bi rastî. Yanî tu zanî ana em roj bi roj em dibînin ew sal bi sal em dibînin zûhatî giran dibe, zêde dibe sal bi sal yanî berê her salekê her du sal Meselen zihatî çêdibû. Ana bûyî her sê çar sal zihatî du heftê. Û bandora wê jî lê heye. He bandoreke him çandiniyê de him jîngehê him jî li van heywanatê li van şînkayatê. Fe ev jî heye. Em ê ser ve ji em kan bendê siya em biaxivin. Him jî em ê bêjin çawa em em dibêjin bi hemên çandiniyê. Ta hinek bi hemên çandinî agir pê dixin dişewitînin hinek jê meselen Din davên cîkî. Ev em dikarin fêde bikin çête em hen semada kîmyawî bi kar bînin, em dikarin semada edwî bi kar bînin. Yani em bikin semadeke. Tamam. Mamosta ez dixwazim li vê dekê te xwe bikim tiştekî. Ji ber gelek xelek me çê kirine girêdana çandiniyê bi jîngehê. Di hundirê wa di naveroka wa xeleke di gelek cara ê endezyar dibêje ev şewata pirêza. Ji ber cotkar yani ji kevn de jî dest vî karî dikin heta niha jî gelek jê nizanin çi qasî bandora wê şewatê li erdê heye, li xakê heye. Nizanin. Em dixwazin bêtirî xwe em ser bisekin. Ji ber ana jî te dî destpêka çandiniyê payîza duayê. Niha gelek hene dibê mînak pirêzen hene mê bişewitîne. Ji bo hinek dibê bera paqij bibe. Hinek dibê nizanim. Yani her me dixwest hûn bêtir li ser va xeleka bisekin evê ku tesîra wê bandora vê şewatê hûn ji war şîrove bikin bişerihînin ev yek. A dua jî Wek te got ev mesele semada kîmyawî û nizanim çi û gul davên erdê û av a cemidî û av as. Me dixwest hûn bêtirî xwe li ser vê bisekinîn bi îtîbar hûn hûn merkezeke navendî ne yanî hûn merkezek bihus ilmî ne. Hûn bêtir karin bin irşadata tewcîhata bidin van kesa ji bo ku zanibin bê wê çilo bi kar bînin. Em ê destpêkê em ê bên em ê se axê biaxivin. Ax û av e. Ax jî wek mirov e. Yanî ew jî beşê yanî ema ehlê wê hene em dikarin bêjin. Merhela destpêkê em jê bê merhela ciwantî, xortayî. Ew dikare bibe merhela zaroktî. Ev merhela zaroktî yanî di di hundeyê axê de ew tiştên ku tu bixwaze tu erdê yanî tu şînkayekê tê di bişîn ji te re dernakeve. Ji ber ne muheye e ew di hundeyê erdê de ku bi şînkayê xwedî bike. Evana wek em bêjin hêla sehayê wan hêla wê ew de meselen madenê axê Ne ew madenê ku şînkayî jê fêde bike. Mehela dua dikeve umekî din, umê umê xortbûnê, umê canbûnê, umê ku dikare tu jê fêde bike. Yanî dide, dide te. Tu çi xwasî bixwazî dide te. Li hema tu jê dikişînî her dem ne. Hingî tu jê dikişînî, tu jê dikişînî dikeve mehelak din, em jê dibin mehela îxtiyarbûnê. A wê çaxê ew mehela îxtiyarbûnê. Tu çi xwasî Semaz jî bidê û tu çiqasî Qewetê bidê, qewet nema. bidê nema de te. Çima? Ji ber ku di hindê wê de xeya bû. Em wek navenda lêkolîn em her tim proja çêdikin, em tecariba çêdikin, em dixwazin cotkar û herêmê têxin wê wê sûretî in û tu nehêlê erda te bikê erda ku tu nema jê fêde bike. Em ê çawa Nehêlin erd jê bigê nehêlin erd bigê wê xerakirinê. Xerakirinê. Ev ji me gelkî girîng. Herdem tu bêhêlî di wê asta ku hertim bi te bi. Bes ev jî zanebûn jêr divê, ev jî fikr û raman jêr divê. Rast e. Yek jê meselen em bêjin se axê ne. Her dem meselen sema dem bêjin. Tu diçîni ji ber ku tu çi dixlûdanekî. Tu dixi vê erdê mane divi keskayî. Ev keskayî çawa çêdibe? Mane ji quweta erdê dikişîne. Mezin dibe. Fîkiyekê de meselen berhemkê din, berhemkê te ew berhem tu dikişîn tu divi tu dixi di divi çi tu divi miamile ne wilo. Te ji wî erdê kişand te bir cîkî din. Her tim tu ji wî erdî dikişî. Dê hema me jî bi di wî erdî. Fe dihêlê ku erd xirab yek jî Mesela erd divir çi? Mesela nisba xwê zêde dibine. Çima? Mesela em bêjin semada yû ya em bêjin. Semada cûyek ji semadê cotka di wê zihniyetê de her tim ev sema davê erdê. Jê lazim bi, jê ne lazim bi davê erdê. Ne? Mesela ev semad avêt erdê Ev sema zanibe ew bi xwe di em bêjin em bêjin em sem mustewakê em bêjin em tişkî têkin mesela kîmya jî. Mesela em bêjim cin te di ansayekî kîmya heyî botasyum heyî û sodyum heyî ne? Botasyum ew a ku şînkayî jê fêde dikine û sodyum heyî. Sodyum jê fêde dike bes gelkî hindik. Vê dekê her du bi hev e. Heger nisba sodyum di axê de pir be, botasyum şînkayî nikare bikişe. Daîma şînkayî a ku gelkî pir be ew ewlewî jê re yî, ne? Ew xwe dixe hindê şînkayî dikişîne. Bi şînkayî avê dikişîne. Ev tiştane bi ya avê tê kişandin. Terkîza kîjan ji wan zêde be ew av dikişîne. Fexta yanî cime di şînkayî katyon heye yanî mûcib heye nîketîf. Pozîtîv heyne. Yani a salib a mucib in. Her diya hev bikişîne. Ege mucib jê lazim be pey mucib bikişîn. Mucib ege potasyum be wala sodyum be wala kalsiyum pê ferq nakin. Hum ê bikişîn. Çê lazim dikişîn. A mucib van her sê mucib in. Fe kîjan ji wan pir be ew dikişîn. Fe sodyum ê potasyum mesela pir lazim ji bo tu bigê çi berhem. Fe xuta sodyum pir be potasyum ê hindik bigê jî. Ne? Ha li vê dekê em çi dikin? Gerek em zanibin ev nisbe sodyum pir bi mana tu miluhet pir. Miluhet pir bi mana tu çi şînkayê çê nebe. Tu çixwas wî simadê têxê jî tu fêde jê nake. Fe li vê dekê ola me tê. Ti semadeke em jê dibêjin wekhevî, mutewazin tu bidê. Ne wela em bêjin 40 kîlo tu 40 kîlo bidê. A vê dekê tê ola çi ola cime mexber heye. Ev ol tê lîstin in û ev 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 kemiye nexê yanî. Mesela ne tu ne bi hacetî wê kemiye wê kemiye ji ber tu wê kemiyê dixê tu xweyê zêde dike. Tu xoya axê tu zêde dike. Xoya axê zêde dibe fe çi dike şînkayî nema dikare jiyan bike. Yani di wesatekî ew di cihekî ku xweyê zêde be ew şînkayî çênabe. Fe rola navendê çi tê nîskin? Di di wê astê inu tu wek cotkar tu gerek tu hoqas miqdar ji vê semarê nexê. Ew gerek erdê te bi hacetî vî cûyê ji vê semadê ne vî cûyê. Gerek tu ve nexê tu ve têxê. Mesela di wê zihniyetê de ne ew cotka inu xelas elimîn ser vê cûyê hetim ew cûr. Êdî ne bi simana ew jî encamê şaş in ma. He, encamên şaş didin ji ber belkî ew berhem bi te tê. Bes se salan. Na sala kêm dibe belkî careke zêdeyî lê se dehê sala kêm dibe. Seb sala bandoyê jîngehê jî yanî mana axê dike ax edelê hat nema ew keskayî jî Nema de baş e mamoste hûn wek navenda lêkolînê ne me dixwest em herin nav zeviya hiqûla û tê ca ji ber bandora wê girêdana wek te got bi semadê û bi zeviyê bi hin garis be hin jî genim be hin jî nebî çê girêdayî wek navendê be û ji xwe her ti jî em ê wê çi bilo bi girêdana yê bi jîngehê wê çi yanî her yek ji van girêdana yê digê bi jîngehê heta çi asteyê. Em karibin bi hev re herin nav wa zinge zeviya wê baş be. De baş sa. Em herin. Mamosta Şervan ji xwe niha em hatin, em hatin cê xana sewala, li vê dekê sewal jî hene, ew jî cûreyek ji sewala girêdayî bi we ve. Dixwazin em wa jî binevê guftûgo bikin. Hinekê sebistîn. Bi rastî ci me em karin bêjin sewa jî beşek ji kayê lêkolînê bi zêet bi giştî çandinî bi giştî beşê şînkayî jî heye û beşê sewalan jî heye bi rastî. Fervê dekê em girîngiyê didin beşê sewalan jî. Em wan jî em lê miqate bin. Ji ber ku ew jî beşeke li miqatbûna jîngehê bastî. Fe vê dekê em tecariba ser çê dikin. Em tê cimaneka sulale ne. Sulala ewas em jê dibêjin. Ev sulale em baş dikin, tehsîn dikin, baş dikin. Ji hêla Meselen ji hêla wîladetê meselen eno gerek cot bîne, cêla yekê bîne ba cot bîne, him jî ji hêla wezna şîr, him jî ji hêla wezna goşt. Em em bernamecekê çêdikin ji bo mesela xwarina wê rojê meselen çiqas xwarin jê lazim e, çiqas elef jê lazim e. Sevî astî em zane Wa kedî bûyî jî wa tê cem te jî kedî bûyî jî baş e beranekî delal wa ya. Erê wala. Îca em sevan tişana em gelkî gengiyê didênê. Se ji bo em dikaribin netaica derxînin ev netaic jî em li cotkaya belav bikin. Heta em van sulala jî li herêmê belav bikin. Ji bo rewşa sewalan jî li herêmê baş bibe û xurt bibe. Niha ji xwe berê em derbas bin hûn wek cotkar yanî kesê ku pez xwedî dike hûn karibin Hûn va jî didin wa bes şert û mercin hene heta ku hûn karibin va berana yan jî va vêya sewala hûn bidin kesê li herêmê. Û em dixwazin perçakî jê. Şert û mercên wan çi ne ê ku heta hûn karibin wek dibêjin vê ziriyeta han van bidin Herêmê belav bikin. Herêmê belav bikin. Şert û mercên we got hene. Şert û mercê me ew e, e nuxta em didin cotka, gek cotka şarjê neke yanî. Em xwedî dikin û em belav dikin. Yanî em goy xita me gek pênc sala ci me bimîne. Ev pênc salan piştî wê her pênc sala jî ew ê di nav milet bimîne. Yanî ji bo ew heywan jî digê umekê ew jî nemane ew şîr dide, ew jî nemane ew goşt dide, zeîf dibe, nexweşiya wî pir dibe. Fe piştî pênc salan em belav dikin. Wexta em belav dikin ew şert û mercê me çi ye? Yek jê gek ney şerjê kin. Mesela na bayan em belav dikin. Gek mesela ew jî heta 30 Mî gerek cim cot cim ê me bî hebe. Ego pes xwedî dike. Divê sî bê. Sî serî pez li cem hebe. Heta got berankî bidê. Her sî serî pez beranekî. Ya din em cewlatê me hene. Yanî ziyaretê me hene sevan me xwedî ê kesên ku pez xwedî dike. Ji bo em rewşa nexweşiyê wan jî nas bikin. Meselen Her wekî din jî em piştî dema wîladata jî em bêjin meselen ev heywan em bêjin xurt in ne xurt e. Meselen wîladat cot dide cot nade yanî em ser vana jî gelkî em dikizînin. Fe ev ji bo neyî şerjêkin ew şert û mercê me gelek Baş. Şerjêneke û gelek jî yanî lê miqate bi xwarinê bidê yanî ne piştî em bidênê piştî hefteyekê deh roja meselen bi ya nexweşiyekê Bime yanî me tu taba me jî çû taba wî. Tu ji min re nabê ev şoleyê ku ne beranan e. Ev ewas in ê mihelî ne ê sûyî ne. Aha. Ne ji derve ne. Na na ê mihelî ne ewas in sûyî ne xwe dikin û em belav dikin yanî. Tamam. Ji xwe nizanim kamîra dixwaze wana derbasî hindir wan bisewirîn jî baş e. Belê ji xwe mamosta em niha ji ji aliyê sewala em hatin li vê dekê em cadî nas bikin li vê dekê ji şînkayiyê ji xwe garis heye li kêleka me wiyalî Patat hene, birinc heye. Pembo heye. Pembo heye. Em dixwazin wek dibêjin tenewu'un nebatî li cem we. Wek navenda lêkolînê ew îca ka hûn çi dixwazin çi ji me re bêjin. Rast. Kerem bike. Yek ji em jî zanin te dît me got yanî geydana na çandinî û û jîngehe geydaneke xurt bi rastî bi hev e. Her du hevdu dikemilîne. Yek ji ji parastina jîngehê ew e ku tu cûrbicûna cûrbicûbûna şînkayê pir bike yanî ev cûrbicûn çawa tê pir bike ya dewatê ziyayê em dibêjin yanî herdem nifsa dexlûdan neyê danîn nifsa zevî neyê danîn yanî gerek ev bê guhertin Meselen te îsal genim danî pişte gerek meselen tu pembo deynî ya jî meselen tu noka deynî ya jî meselen em bêjin tu fûla deyni tu nîska deyni. Ji bo nakê tim him tu guhertinekê di hîfazê ser axê dike, tu axê jî diparêze. Taxê nateebîne, him jî tu nahêle înciyafat çêbibe, nahêle em tê cime di hindê beşek jê dibên te'yê, ew te'yê çi ye? Xuda tu cûyekê tenê datîne û sala pişt re taxê tu erd wilo dihêle. Meselen bayê xurtcana tê dihêle ku ev axa ku em fêde jê dikin ba ya ba dil cîkî din. Em jê dibên te'yê yanî yanî ev ax çi dike? Tezî dike yanî ax tebeqa heyî baş, qatê heyî baş bo ya axê dê cî bo ya hewayê dê cîkî din. Ji bona te van tiştana derbas ke tê çi bike tê tê gelek dexl û dana deyîn, tê gelek. Cûyên şînkayiyê deyne. Hertim ku ew erda te hertim şînkayî lê hebe. Wexta hertim şînkayî hebe hertim cewê erdê jî xweş dibe. Dive cihekî ku em bêjin kêzik ma kêzikên baş jî ku em fêde dikin jê hertim jiyan dike. Ev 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 cûyê ku heywan ê çiçûçik be, çipiçkî mezin be ev jî hertim em nahêlin wenda bibe. Yanî bi ya şînkayî Em fêdak din jî di jîngehê dikin. Yek jî ev kêzik mêzik in. Yanî ev kêzik jî roleke mezin di berdewamiya jîngehê dike. A fe vê dekê gerek em hertim yanî em yanî cûyê şînatî û şînkayiyê em pir bikin yanî her sal gerek em zêdeyî cûyekê em deynin yanî. Temam. Em hinekî bimeşin mamoste wê baş be. Ji xwe tê ji me re şîrove bike. Niha em li wek dibên li nav li vê dekê jî li nav garis in. Ji xwe hinekî guhert. Li vê dekê ba, rewşa ba û bandora wê li qenana li vê dekê timî şînkayiyê hênike Hûn wek navend em dixwazin girêdanekê hûn çêkin. Girêdana wek tiştêke kam kar li vê dekê bisekê baş e. Em la vî garsê hanê. Rastî ji bo mesela te dît me rewşa û qala zêdekirina cûyên şînkayiyê me qal kir. Em dixwazin pişkî holê girîngiyê bidin guhertina avhewayê di van salên dawî de. Yanî guhertina avhewayê roleke mezin bandoyê jî dike him ser çandiniyê him ji ser jîngehê. Mesela guhertina avhewayê nem bûyî mijayeke em tên guh em jê guhdar dikin yani em guhdar dikin û ev mijayek heye na em bûnin tê jiyan dikin rastî yani. Ev jiyana em tê dikin jî em dibînin bi çav yanî van salên dawî zihabûn pir bûye, kêmbûna bayanê kim bûye. Meselen berê bayan li herêmê, meselen li herêma Qamişlo yanî 400 425 zêdê 400 milîm di salê de dihat. Ê îsal tenê bi 80 85 milîm hat. Yanî Gelekî kêm. Giyayê astekê yanî tiştê yanî ceh 200 milîm bê jiyan dike. Ne? Nîvê wê. E, ana 85 nema yanî tişt yanî dixludanê go zêde avê naxwazî ew jî bi ev 80 nema ew jî xur yanî dihêli go Ew jî derkeve. derkeve û bê xwedîkirin bi rastî. Fevehanê ev guhertina avhewayê em ê çi çareserbûnê bibîn jê. Ev ji kê tê xwestin? Ev wek ba ev ev jî rola navendê tê de tê lîstin bi rastî. Ha. Em ê çawa rola xwe tê dilîzin? Xuta tu çareseriyê di ji vê guhertinê çê dike, tu jîngehê jî diparêzî. Ne wilo? Erê. Fe vê dekê em çi dikin? Em piranî goyî zihabûna di herêmê de em sunfên cûre çi genim bi, çi pembo bi, çi ceh bi, çi he em bêjin di di noka bi, di nîska bi he wekî din bi rastî cûreyê din ji şînkayiyê em sunfên gerge avê kêmbûna avê bihemilîn ku heta jiyan bike û berhemê te de. Him jî heyatê bihemilîn. Yanî heta zêde em zanin îsal heyat digiya 50. Tu zan piştî çar pênc salê de ew piştî 10 salên de em ê têkevin astekê heyat bigê çi? Bigê 53 û 54. Gerek her tim em Çayekê ji van guhertinana em pê re bin yanî. Em pê tekeyuf bibin yanî. Tamam? Vê dekê em çi ji me tê xwestin wek navend? Em cûyên xurt derxin. Ev xurtbûna wê ji hêla kêmbûna avê, xurtbûna wê ji hêla heta zêde em dexîn ev yek jî. Ave hanê tê dikare bi çayekê bibîn yek jî ji bo vê tiştî. Ya din Yani ke, guhertinek jê kêmbûna avê yanî bayan kêm hat. Û ava bin erdê jî cotkar bûyî dikişîne, dikişîne û xweş dike bê hesab. Ev jî heye. Ev holeke navendê heye gerek he dexl û danek gerek çi pêwîstiya wê ji avê heye. Meselen heta ku ev jiyana ev dexlûdan jiyana xwe bi dawî bike çem em bêjin çem mitir mukaeb av jê lazim. Heger 600 lazim çima yê cotka he hezar mitir mukaeb bidê. Em em mîsal bêjin mînak bêjin. Fe vê dekê lêkolîn ci me çêdibin ino ev hehan hiqas av jê lazim e. Û ev tişt gehek em derxînin û wê cotkaya bidin. Gehek cotkaya tekevê wê zihniyetê ino tu gelkî avê xerç neke. Gehek em cotkaya bibin bi hêla riyê nih ji ji bikaranîna û avdaniya zeviyên xwe. Ew berê wek vana wek vana bû ji av berdan dimeşiya vê tarîca kirin rezaz vê tarîca kirin tenqît. Vana ê pêşketî tenqît rezaz em vana haneka em em cûn xwe jî em em lêkolîna ser çê dikin û em se kar dikin û em dixwazin ev tişt dekeve nav cotkayan jî dekeve herêmê jî. Yanî heta di di cam cotkaya jî meselen cotka dibînin û vay meselen maşat rezaz hatî tînin ji xwe bi kar dikin. Bes heta bi karanîna wê jî zanist jê lazim. Meselen ji hêla dextê. Yani ana te heta te dorta meş û meş meselen 12 mitoyî. Ev 12 mito çiqas dext av jê lazim. Ne? Ev pêwîst mislim bi cotka ev guh nade van tiştana. Dîza ji vê dixwe. Vê dixwînin bê hesab. Ev jî heye yani gerek tu heta yani her tişt zanebûn jî ye. Gor gotina te her tişt zanebûn jî. Yani ji bo ku ew jî zanibe nû rewşa wî ji bo yani nize mişkila wî nizane û napirse jî û we xwe jî dike yani bêtirî xwe dibê û kesên mesela ez îro xebra mir çêbûyî di zîraetê di çandiniyê di ya di derên dî jî ne we xwe dike ev xwe şêwirmendiyê nake yani istîşara bi muhendisê zîra ya jî bi endezyarê çandiyê nake. Berê. Vê dekê yanî yek jê ji bo tu van guhertanana guhertinê avhewayê got tu çarekê bibîn gerek tu bi ya axê tu bipayîze tu tu ve hanê sinfên xurt bibîne û tu kar bi çawa ev sinfana ji bi ya avê tu avê çawa jê la pêwîstiya ji avê hebe tu çixwase tu xeş bike ji avê ev jî em Baş e. Ji xwe niha min nav garis mamoste tu berî ana te got te got petat jî hene û birinc jî heye. Em karin herin cem wa jî wê baş be. Kerê bikim herin cem wa. Mamoste ji xwe gera me dûdirêj bû. Hin ji wiyalî nav sewalan, nav garis em hatinê ji xwe îro tiştekî cuda heye. Birinc e. Ev cara yekê ez bêjim belkî li Rojavayê Kurdistanê birinc tê çandin ne? Ne? Di beşê lêkolînê de. Di erê di beşê lêkolînê wek merkez bihûs ilmî ew carekê çin li me pirsî hûn dibêjin ji xwe cûre ne. Li cîna jê ew bandora vê germa zêde îsal lê kiriye. Cîna heye li cîna tune ye. Ji xwe val vê dekê jî hûn dibîn wek simbilê genim e bes zirav e cih e zirav e. Em dixwazin tu vê nimûnehan vê tecrîbahan û ji xwe ekîd wê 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 çika wî jî li jîngehê hebe wê wek dibêje rewşa ba jî bê guhertin heta cotkar yan jî kesên li vê dekê kar dikin karin ji dêlva genim yan ceh yan nûka nîska jî deynin ji dêlva garis deynin. Dixwazin tu şîrove bike hinekî li ser birincê ev ka çandiniya birincê hinekî wilo eva cara yekê kerem ke. Rastî cime me îsal sala di duayê me birinc danî. Taban armanca me ji çandiniya birincê li vê dekê yek jê û heta kîjan astê serkeftî li gorî herêmê tê çandin an na. Ev e hanê a heyî girîng ji me ye. Tamam. Me çand ya îsal me ser dima wê da çand. Li vir jî li wir jî. Destpêka meha pênca jî me çand û piştî wê bi 20 roja jî me ev jî çand bi rastî. Îsal hat yanî pêla germahiyê giya 50 bi rastî. Ev jî bandoyekê li ser çi li ser em dibêjin telqîh. Ta meselen tov dileqihê yanî zehre kulîlk. Dema kulîlkê de Ev germahî bandor lê kir. Ji ber me ne li vir çete nîşandî. Cima mihetatê me jî hene girêdayî navendê. Li Melaqa jî çand, me li Dêrikê jî çand, me li vir jî çand. Me sê ciya çandî. Li ku bêtirî a. Herî baş ji me li Dêrikê bû. Ji ber ew hinekî şilayî li wir heye, ritûbet li wir heye. Ritûbet e. Vê de jî yanî. Ne girêdaye me av dida jî lê hema germahî rola xwe lîst ser kulîlkan. Bes ez dixwazim te tiştekî li te niha heta niha kesî felah, cotkar, genim li cem el herêmê mintiqa me Cezîrê çandî yan na? Na ne çandî ji ber ji ber birinc çawa ev birinc ne wek birincê di nav avê diçîne. Ev birinc em jê dibin riz hewaî. Riz hewaî. Tamam. Yani wek wek genim wek genim. Baş e. Niha erda me, xaka ku niha em tê de a çandiniyê, a ku genim û ceh û noka û nîska û kemûnê vê vê cûrê birincê dihemilîn yan na? Dihemilîne. Axa me gorî wê. Gorî wê. Tê jiyan dike. Bes te gotin û dema wê tê guhertin. Misal hin te got meha pênca. Ana ji ber ku pêlên germahiyê ser hat em Sala bê hege em deynin em ê pişkî zûtir deynin. Meha çara. Em ê meha çara deynin yani ji ber çi ji bo got Hew tecrîbeyê nimûne. Dema kulîlka de gerek nekeve di dema germahiya zêde. Ê baş e emrê çiqas? Ev emrê wê meselen ça 5 sal 5 meh. 5 meh. Ha heta 5 meha de ew jî nêzîkî genim dike pişkî ji genim kêmtir. Mesela me meha 5 danî 5 6 7 8 9 Em meha deha de em ê yakin. Aha. Û berî tu meha yekê mero deynî? Ne ew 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 zêde ji sermayî hez nake yanî tare lê bike. Ji meha dua bi jor de. Meha siya bi jor de yanî. Meha siya bi jor de. Pirsgirêk tune. Meha siya da wek mişte got hîna nimûne yanî hîna em wek tecrîbakî çêdikin yanî. Erê bes gor hûn wek merkeza lêkolînê, navenda lêkolîna zanistî ya çandiniyê hûn encamê baş dibînî. Em encam wek derketina wê di herêmê de derdikeve. Baş. Bes ana em ca ser çi em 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 lê dinayin se inu çixwasî dide berhem. Ev girîng e yani binihayet sibe tu bidi cotkar ê cotkar çi bine ê bêje berhema min jê çixwase fêda min jê çixwase. Gek em têkevin wê astê. Aha. Erê ast derket Bes kayê çixwasî bide. Ev girîng e. Taban ev jî baş e yanî dixlûdanek nuh di herêmê de yê ji bilî genim em dikarin ev jî biçînin. Yanî wek mişter got yanî cûbicûbûna dexlûdana gelekî Baş yani em çiqas tiştin zêde deynin gelkî baş. Erê ne yani ew xwe te Çi Muşkila wê çi? Mesela em di meha çaya da tînin. Heta meha çaya jî genim heye. Yani belkî vê dekê cotka Ê bes ê ku bixwaze deynê ber genim daneynê. Ew wê çaxa ca cotka gerek ya genim deyn ya bincê deyn. Erê ê ku bixwaze hesabê lê genim meha deha 11 da tînin. Heta meha şeşa neh tê Deraset kevin. Ev avaya dê meha çara bê danî, meha siya bi jor de heta meha dehayê. Avaya ev ev baş ev na ev jî baş ji cotkar tiştekî baş e. Mamoste berhemê intaca wê çilo bi şeklekî am divê çiqasî bi û tona wê bi çi ye? Ji ber ev muhim e. Wek mişte got hîna me ne em neketin asta firotinê em neketin asta em tov me kemiyak bi çûçik anî bastî ev Me ji dev anî te li herêmê tune yî. Em se tecrîba tecrîba ser çê dikin. Salê bê em ê tecrîbê xwe ser berfirehtir bikin yanî. Erê. Ama nema bes girêdana inu wela vay bi serkeftî derket. Gerek em ser berhemê jî em ser bisekinin, kar bikin û ser mew'id jî yanî. Ev gelkî girîng e. Hema tonayê çiqasê ji ber ku hîna di herêmê de belav nebûye. Heta em têkevin wayê Teswîqê de. Erê erê tamam. Tamam ji xwe me dixwest ji genim te got li wiyalî pembo jî heye ez Pembo heye. Karê herin na pembo jî wê pir baş be. Em herin na pembo. heye patat heye. Em herin em ê carê em beş beş em ê lê bigerin. Kerem ke. Em ê beş beş lê bigerin. Em ê di vir herin ne çêtir e? Miş. Ji xwe gera me gelek bû em giyan wek dêjin çend deqê dawî hûn wek navenda lêkolînê tov li cem we hene. Ev tovana tovên herêmê em dixwazin parastina wê ji aliyê jîngehê de. Hûn çawa wek navend lê dinerin? Ev pirsek xweş bi rastî. Yek ji parastina jîngehê parastina şînkaya wê heyêmê. Tey hej hev heyêmeke jîngeheke wê taybet heye. Taybetmendiyek wê heye. Şert û mercê wê jîngehê çawa jiyan bike. Heta ku ev jîngeh em biparêzin, gerek ev ev şînkaya jî em biparêzin. Şînkaya heyêmê ya, ew wê heyêmê. Ew şînkayê jî teyîn tov in, bi ya tov ew şînkayî çêdibe. Ew tov girîng e. Em jê dibên tovên eslî. Ê resen. Tovên heyêmî. Ew tovê resen em biparêzin. Em çi dikin? Gerek em banqên jînîtîk çêkin. Ew banqê em jê dibên banqê parastina tov. Ev bank bê çêkirin li herêmê gelkî baş be. Çi şînkayeke li herêmê de ku resen e tê de, ew şînkayê gerek em tovê hilbijêrin û mirajênê û em têxin torban de û ew bê hifizkirin ya têxin qutîka de û têxin banqê parastina tov. Em jê din banqa bûya cinîtîkî ew bûyasî yanî. Erê wek bengekê li navendê heyî û hûn. Eywa em cimê ana em ser kar dikin bi rastî. Ev bangek li herêmê hebe ji bo ku ev tovane em biparêzin. Ji ber ku em zanin guhertina avhewayê oleke neyînî se van tovane herêmê jî dike yanî tehdê lê dike. Hewekî din tevgeya mirov li li ser erdê de ji dihêle ev şînkayî wenda bibe. Dibe ku ev şînkayî wenda bibe jîngeh jî tê guhertin. Jîngeh tê guhertin, tedil jîngehê tê, hewekî din av guhertina avhewayê zêdetir jî dike bastî. Gerek ev tovana, ev şînkayana bên parastin. Ev tê çawa biparêze tê tovê wan biparêze. Ev jî Roleke girîng û baş ji bo ku tu parastina jîngeha xwe jî bikî bastî. Ev e em gerek neyîneke xurt li ser bisekinin. Yanî wek navendê em gerek em ser kar bikin, em girîngiyê bidênê. Û wek dibêjî em dawî hûn çi dixwazin ji temaşevana re, ji cotkara re gotinên dawî ji wa re? Rast. Wek navendî. Em wek navend çandinî û jîngeh. Xudan bên jîngeh em dibêjin ax û av. Ne? Wek tu jê dive gerek tu bidê jî. Gerek tu lê miqate bijî. Ne ez jê bivim bê hesab. Ne ez jê bivim bê ku ez lê miqate bim. Hege tu bixwaze çawa li axa xwe miqate bi, gerek tu zanibe tê çi simadê bidê wek cotkar. Ev yek. Gerek tu zanibe tu çiqas av xerc bikî ji bo wê. Ev di do. Gerek tu zanibe di erd wê erdî de tu çi cûyê şînkayî deynî. Ne nefsa cûyê tu deynî, ne nefsa genim tu deynî û genim. Ji bo ku tu nefsa genim datînî, tu ew axa ku mane Genim di rihê xwe de di umqekê ji axê de disekinin û her sal jê dikişîn jê dikişîn ew ax dite'ibin. Gerek ku yanî zêdeyî cûyekî bê danîn. Gerek em dewa zîyaetê bitebiqînin. Dewa zîyaetê xwe tu bitebiqînin tu hîfazê ser axa xwe jî dikî tu ser hîfazê tu parastina avê jî dikî û tu binîya bi dawî tu parastina jîngehê jî dikî. Tamam. Û ya din ez dixwazim mesela dermana xweşkirina derman derman jî xuta tu tu derman xasin ê kîmyawî tu pir bi kar tîne tu tehdên belkî tu fêdakê li hin nexweşiyekî ji kêzika dike bes tu tehdê didine kêzikên baş hin kêzikên baş jî hene. Fe heta ji me bê gerek em çi cotkar be gerek em zû zû karanîna dermanên kîmyawî kar nekin. Em dikarin mîkenîkî kar bikin, bi desta be, çi bi biyolojî be. Mesela ana her kêzikek tadil şînkayiyê dike, kêzikek din jî heyî wê dixwe. Fexta tu derman da jî dikit, ehê tu jî dikujî, bes tê dina jî dikujî. Mozê hingiv gelkî girîngê ne. Ji hêla telqîha kulîlka ma kulîlka wan ji bo şînkayî gelkî girîngiya heye. Xuta tu van deman xe tu tu bi kar tîne tu tehdê tiştên baş jî dike wek mozê hingiv yani. Fe ji vê dekê ez daxwaza min wek navenda lêkolînê em dixwazin ji cotkaya eno zû zû Dermana ê kîmyayî bi taybet kar nînin û ji bo semadê jî em ber bi çi biçin ber bi semada edwî biçin ne semada kîmyawî. Ev jî em dixwazin. Bê belavkirin yani di nav milet de. Nizanim tiştekî din dixwazî bêjî bes hêvîk heye ku cotkar serê xwe bi rastî hingî serê xwe ev karkirinê û bêtirî xwe erd xera ji wê berî ana te kerem kir ge karibin şêwermendiyê îstîşareyê muhendisîna re bi Bi akademî re wê bi hev baş bin ji ber rastî erda me gelekî ji xwe teebî mamoste Şervan em giyan ji xwe îro dawiya xeleka xwe lê rojên bên em ê xelekên dî jî bi cûre bi cûre çêkin. Em spasiya te dikin ku tu îro bû mêvanê xeleka me bi rastî gelek cûre me guftûgo kirin spasiya te dikim Şervan Ehmed. Hevserokê Navenda Lêkolînên Zanistî ya Çandiniya Kantona Cizîrê em spasiya te dikin ku tu îro bû mêvanê me. Spasiya we jî dikim ser kayê ku hûn dikin. Em bi hev ve em tişkî baş û holeke mezin ji bo vê heyema xwe em bikin. Û ji bo xelkê xwe. Ez ji bo xelkê xwe jî em bikin. Em spasiya we jî. Em jî spasiya te dikin. Berê temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe. Heta carek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de. Roj baş.